Silav, roj baş, evar baş, hevanno hêvîdarim herkes baş e. Îşev weşanek taybet e. Ez hatim Zûrîhê. Li Kolanê ez rastî Camerîkê hatim. Hevalê me ku daîma em vê derê bi hevra bername çêdikin. Cara yekem em wisa zindî hatin hemberî hev, em çûn rûniştin. Me xwar vexwar. Me dît ku li derve hinekî qelebalixî ye, deng zêde heye. Me got baş e, ka em biçin wesayîtê hundirê erebî de baştir e. Belkî hem kalîte deng baş be, dengê me baştir were we. û hem jî vê derê konsantra me wê xirab nebe. Ji ber vê yekê niha em di hundirê seyarî de ne, em dixwazin bi qasî 45 deqe bi we re bin. Mijara me çi ye? Em ê behsa Sûriye bikin. Divan rojên dawiyê de HTŞ ji nû ve ketiye nava hereketê. Rêveberiya nû ya Şamê bû qaşo, hêvî bendewarî ew bû, qenebe hêvî û bendewariya hin derdoran ew bû ku Sûriye ji nû ve bigêje aramiyê, milletên ku ji Sûriyê derketine çûne dîasporayê piraniya wan çûne Tirkiye bikarbin vegerin ser axa xwe. Hinek aramî çêbibe, milletên li wê derê ku ev 12-13 salin di nava bêhuzûriyê de ne, bikarbin hindik be jî bigêjin huzûrekî. Yani rahatî bibînin, bijîn weke dunya alemê, ama em dibînin ku HTŞ mantıqa HTŞê kevneşopiya ku HTŞ jê hatiye ne xwedî wê kapasiteyê ku karibe temamê Sûriyê birêve bibe. Numuneyek heye li Rojavayê Kurdistanê ev 12 salin pergalekî ava bîye. Ev pergal dikare rê li ber aramiyê ve bike. Hevalê me Ronî Ruhan ab me re ye. Kesî ku min behsa wî kire rastî hatim li Kolanê ew bû. Slavriz mamosta hemştara onu ji boyutema Şevanê Ronî. spasiyata dikim gelek kêfxweş bû me ji tu li Zûrîxê îrodî tem tev rûnistin me çayek qebak ve xwar. Merî mala te ava. Ronî wî rojî ez li saziyê rastî du hevala hatim. Kurmancî mîna min û te dizanim. Tamam daxivin. Ama di medya Tirkî de dixebitin. Yani medya me a Kurdî ku bi Tirkî weşanê tê de dixebitin. Îjî em Kurdî sohbet dikin ez bijim ya hûn çima derbasî kanalê me ê Kurdî nabin, çûn çima xizmeta xwe ji wê derê nakin. Dibê em baştir Tirkî xwe îfade dikin. Temam sibê du sibê eger erk bikeve destê we, wezîfeyekî em bidin we bibêjin ya pêdiviya me bi çapemeniyekî heye li Ewropayê, çapemeniyekî Kurdî. Divê hûn bibin berpirsyarê avabûna rojnameyekî. Hûn ê çawa bikin? Mesela wan jî qebûl kir dibe wallahî em ê bi Tirkî rojname derxin. Mecbûr çima? Çünkü kapasiteya me têr dike ku em rojnameyekî Tirkî derxin. Kapasiteya me dest dide ku em televizyonekî Tirkî vekin. Mesela. Rastiya jiyanê ev e. Halbuki em çi bikin? Hêjmara kesên Kurdî axêv, a rojnamevanên ku Kurdî weşanê dikin, em hêjmara wan zêde bikin ji bo ku çapemeniya me zêdetir bibe Kurdî. Sibê du sibê erk bikeve destê me em ê weşana xwe bi Kurdî bikin. Em zêdetir hakimê Kurdî ne. Demên pêş me de hevanno ez ê ders jî bidim dest pê kirin. Dersa axaftina xweş a Kurdî, xwendina xweş a Kurdî çawa ye, telefûza Kurdî çawa ye herî xweş. Em ê heftê carekî be jî em ê ders bidin dest pê kirin. Pir xweş dibe. Dersa diksiyon, a rastnivîs, a rastxwendin, a rast pêşkêşkirin. Bana hemî dersin. Çünkü kurmancî wextê rast were axaftin ancak dikare bandor li însanan bike. Tirkî bes e ya. Me ê pêkişand, me têra xwe kişand. Rast e Ronî. Serî sed û dawiya da vî re jî zimanê te çi qas xurt be dema tu Kurdî zêde neaxife û nenivîsîne demekê da jî êdî tu nikane dibe çi ew zimanê rojnamevandiyê ev zimanê nivîsê tu guncav her roj taqîb neke bi demekê re Kurdiya te a malê a malbatê çi xwe xweş bijî ew êdî dimre. Lewra hewceye li vê derê yanî tu ye gelek hevalê me hinin dikin carcana heval Amedî jî bi Kurdî çê dike. Tiştekî gelek girîng e yanî bi Kurdî ev sosyal medya bi taybet ser YouTubeê mirov hinekî têkeve dewrî gelek xurt e. Yani hakikaten jî êdî aybe ya. Aybe ya. Ew tu Tirkî xîtabê kî dikî ya. Yani tamam hevalê me ê rojnameger ku nikarin Kurdî xwe îfade bikin, tamam. Li ber destê wan yani wekî din çare tuneye, mecbûrin xwe îfade bikin, temam. Ew tê fehm kirin ama hevalê me ku
kurmancı min amet zanı min herkesi zanı. Başı hevan em derbasi mijara xwe bin niha divan rojên dawiyê de heteşe ji nû veketiye nava hereketê. Sebep çi dibe bila bibe. Yani hincet, bahane çi dibe bila bibe. Heteşe dest pê kir êrişê ser taxên durziyan kir. Bi taybetî li Şamê. Pîşre jî hêdî berfiretir bû. Derbasî Swêda bû. Derbasî heremên cuda yên ez bar dikim li du heremên cuda ê Sûriyê durzî piranîne li wan dera. Tabii durzî jî kete nava hereketê. Wan jî çek û rextê xwe hilgirt. Wan jî parastina xwe kir. Aniha İsrail ketiye hereketê. İsrail ve heta kê derê biçe. Eger heteşe li hember durziyan hindik ve jî bi ser bikeve cesaretekî mezin bi dest dixe. Ew berê xwe bide Kurdan, ew berê xwe bide Qesedê. Ji xwe sor kirine, ji xwe dewleta Tirkiye jî cesaret dide wan. Niha rûnê tu çi wat karî îzah bikî hincet bahane çi bû? Heteşe çima jinişka ve êrişê ser durziyan kir? Yani ez vê qey divê dirê de ev xeterê heye binere dengek derketiye bîstûneyê me heye yani ev hinekî divê çi derket holê hîn zêde çapemeniya ava civakî da bela bû yani ser sosyal medyam dibêjin ya. Keseke qaşo ev kes jî şêxekî durzî ye li goreyî tedî da gotinên heteşê heqaret li pêxemberê ummeta İslamê Mihemed kiriye û heqaret li nirxên İslamê kiriye. Lewra tan xwe topê xwe girtinin berê xwe danin deverên xelkên duruzî lê dijîn. Yani heyran niha ez bixwazim li vê derê heqaretê li Swîsra li bajarê Zûrixê ez niha bankem ji îsara ji bu sala xeber bidim kesek her kesî bimike ev dîn bûye. An dîn nebû bijî kesek êrişî ser min nake. Yani ev çi rê me dide hêdî gav bi gav li axa Sûriyê artêşekeke dibe çe yani weke bê em leşkerê Xwedê kî ji pêxember ra nizamcîdînê İslamê ra gotinekê bike ew ê bê kuştin, ew ê cürm bibe, ew ê serê wî jê bibe. Ev xeteriyeke gelek mezin e. Yani mesela ji wê derê spêkirî pêre jî dawiyê derket newsa ye yani deep fake e. Ev deng jî ne dengê wî şêxê durzî ye. Yani provokasyoneke hatiye çêkirin. Velhasıl ama li holê niha çi heye li holê heteşe û ev hêzên din sim û evên radîkal evên Daişê hemî ketine liv û tevgerê û li kê dixin li xelkê durzî dixe. Li bajarê bi taybet li bajarê Sahnaya yê girêdayî Şamê mehel an devera girêdayî Şamê li wê derê sivîlin pir hatine qetil kirin. Heta serokê şaredarî ê Sahnayê yani ji ber ke ew herêma durzî ye. Ew hatiye qetil kirin, kurî wî hatiye qetil kirin û gelek sivîl hatine qetil kirin. Şerê 29 mehê da dest pê kir ev êrişa heteşê û çetên girêdayî wê ewlî zaten ji caramana dest pê kir, caramana dest pê kir niha peyandiye Sahnaya û Eşrefiye û derdorên Swêda. İsrail roja ewl da tayarê xwe rake û li Şamê xist derdorê xist û daxuyanî dan. Daxuyaniyên gelek sert û xurt dan em ên duruziyan biparêzin. Ji ber ge İsrail ev gotin destpêkê de gotibûn. Çi gotibû Kurd, Durzî, Elewî ev müttefîk yani hevalbendê me yên xwezayînin. Hele bi taybet êrîşan va çeteyana wata werin ser durziya em ê bêguman durziya biparêzin. Ev soza İsrail dabû heta niha pêkanî ama ji niha pê ve pir mesele ye. Tê gotin niha em çavkaniyên em dişopînin em dibînin İsrail hejmiyara leşkerê xwe zêde dike derdoran Swêda takviye dibêjin ya takwiyetîne û heman demê jî gelên İsrail gelê durzî ew ne li Sûriye heye. Heman demê li wê herêmê li hêla xetê din ya li axa İsrail jî heye û li Lübnanê jî heye. Me di dîmena da dît li gaziya xwişk û birayê xwe tên gelên durzî yê li İsrail dijî. Artêşra İsrail fermandarên wê leşkerî wê hejmiyara xelkê durzî tê de gelek xurt e. Ama heman demê jî ev testekeke mezin e ji bo İsrail. İsrail heta niha parastiye biparêze. İsrail ji nav pê ve çi qasî durziya biparêz neparze. Weket te janî ziman eger durzî li axa Sûrî têk herin li ber çavê dinyayê û zaten em di dîmenên heteşê û çeteyên girêdayî wê da dibînin süre dordora Kurda ye.
تشا داعشا لآخا سوريا ناكري وكبوية كبب ارتيشا كفرمي هاجر الويدري في بيك هاتين آخا سوريا درزية خلقي قديمة آخا سوريا جبر فرمان رافيايا قد جاين درزيا لا بشارتنا وقال لك جي هجمي روام قالوا بابي خلقوكا فايزين ويجي بيجم هاجر وي قربك البرشاوي دنياي شنغالك كدن ديسا تشي ببا دي إيرودا بگمان ام دیمنی وان داشت مینه دبیج دم کردای هگر ما سویدا خستو شوین دا هونی ببینم چاوا راقای دگرن دیروزای دگرن و برابری خودن روجاوای کردستان ام ev به giringe. صورت ام وگرن سری فرما نره او بهانه هنجتا ایرش هتش یل سر ya درزیان aslında bana bir daşine başı ya Daesh heneki çima xarab dibe çünkü me peyman imza kiriye be heteşera mesela em Daesh'e peyman imza nakin cihanı daş Peki kabul şina- kiriye daşdan yani peşme tamam navi guheriye beli jihatiye çdibe bla be hezin hev peymani hene gelek devletin be qasedi raji peyman imza kirne hezek hev beş ava kirne de tekuşine lember Daesh'e de جبر وی کی وقتی هم ببیجن داعش تبله هف دبه یعنی یا باش برو ببیجه برمایین داعش برمایین داعش، بله. ناوی خو کرنه هتشه او یک rastmış نها وانا را دبن خو وک خودی حضرت محمد نشان دادن مینکو او تنی خودی وینه او د پاریزن او حقارت حضرت محمد د اساسی خوده چونکه حضرت محمد نه تنی پیغمبری وانه پیغمبری امته بسل اسلامیه تمام چند میلیارد 2 میلیارد انسان باوری خو به اسلام تینن حضرت محمد پیغمبر حمیانه یعنی خودی معنویت کیه حقی هتشتونه خو خودی حضرت محمد ببینه محمد بکه آلت خوش خودی ببینه خو که پارزانی ببینه یعنی حضرت محمد لبنده هتشی نمایه لبنده چند تروریستان نمایه هر کس لگوری خود دکاره شیروه بکه دکاره اسلامی جی شروع بکه خریستیانیزم جی شروع بکه و یا دکه چارچوبه علم جی مرو وقتی گرانی بدر سر علم فلسفه تئولوژی böyle مرو نکاره اسلامی بنرخینه مرو دکاره سینور من ای انالیز ای نرخاندنا دین اول حتی که داره کی قرار داده از وقتی رونی از وقتی سیاستی بنرخینم سیاستی انالیز بکم از بحثا مهپیجی بکم باسا CHP'ci bikim, basa PKK'ci bikim. Evet. Şuma, çünkü PKK da siyaseti de xudi roleki mühime. Vakti ku ez basa felsefeya siyaseti bikim, be PKK ez çavab karim bas bikim. Kit kare jmara beje bas neke. Vakti ku meru bas tike, elbet meru rakhne jitke, meru şirove jitke, analiz dike. Jberviye ki, böyle meru veke tabu ne bine. Vaya cem kurdajı canına ki masiye klusa heye. شخوای از بارد کم حوالی محمی فهم دکن یه اولدار جی ریز و حرمتا مهیه جمعنویت اسلامی را تمام اما دستور بدن انسانا کو بکاربن به حقارت اولی جی محمد جی حضرتی محمد جی پیغمبر دن جی شیروه بکن نه هم وگرن سر مسئله خطرین کو دکارن درکبن پیشی کیجا خطری لپیشیا کردانه کرد چواد کارن تدبیری خواه بگرن یک لروجاوای کردستانه به تو آوای çek silah devan şarttan da nikare vere berdan. Çünkü milletin beçek u silahlarla Suriye kadar avan kıfşeye Alevi. Mesela hunj dinvsinin. Em Hamid dinvsinin. Slavê ku ji me re dişînin hevanno mala we ava slavên pir xweşin niha xeteriyên li pêşiya Kurdan çi ne? Kurd çawa dikarin tedbîrê xwe bigrin ronî? مامۆستا نا ئەل بەرچاوی مەیە وەختا ئیرۆ توی بکە حنجەت بکە سەردەم بکە مانە بەهانە و تو ئێریشی نەتەوێکی بکە و بدە بەرقڕکردنی نوهامە گوت یا گەلک دەڤەرین شامە یین گەلی دورزی لێ دژین قەتل عامەک پێک دێ شارەدارین وێنا هاتنە کوشتن وی هاتیە کوشتن ژن تاڵان دبە مە ئەڤ li کودەری یان ژنا تاڵان دبە وەکە تاڵان مە ئەڤ li کودەری دی مە دۆ دبێ چە لبر بحر سبي قال على سوريا الاخر سوريا لسه قال علويات نه اري لاصقيه تارتوس لوي هرمي جهان بيدنگ ما فيجي ببيجن جهان بيدنگ ما
او در صافی کردن نه او کردن من کنترل خو صافی کردن گاف به گافتی اف پلان نه پلان وانتنیه پلان ایوان خدی که ای وقت دولت ترکی پلان وانشی والحاصل هجر الفيدري درزي تيكهرن يعني مثلا نقة العامك لي ببا انا با هجر درزي بسرنا كافن ازوي بيجم هجر درزي بسرنا كافن الويدرين الين دعشي الين برماين دعشي رابع وتيكا بن كنترول وان انجي بري خوي بدن كردستان جبوي روجاواي كردستان جبوي روجاواي كردستاني اف شر نابرة درزيا ونها حتى شدا تشي دبا اف شر همان دمي کرداجی علاقه دکه جبرگه آخر سوریه و جبرگه اف خلکن ایریشی سر درزیان دکه همان دمی ایریشی سر نرخه کی دکه نه ایریشی کی سر نتوی کی دکه لسر نرخه کی دکه نرخه کی ببیجی یا از نجی اسلامی مم قدیا گوتنک نچی همبر بکه او گوتن دبی چه پیوان اوی چیه لگوره حتی شی از گرک بپیوم در حق اسلامی دا ولا حاصل لولا از بخود في باوريه هذا كرداش قصيج بو خب باريزن يعني براستي مجارك قال لك جرينجا ويعني ام حركس دبيتشا خوش دبيجن اما راستيش جارجانا حوجيه ام بين ناج بوي روجابا خطريات منسن هي يعني حتى شبكه تشتكنينا تركيا ويش بقى مثلا وتدب كردس تركيا الدوري ضايع تركيا الدوري ضايع اما روجافا هي زاويه هي فقط امد بينا نهال الرقاي از بيجي بيجن بوي تكا بن قيدي از دمك دريجي مقوتين افشار نهاتبو دبيشا نهاتبو لسر من بجيجي مقوت اللي باجارين عرب اللي خدي هجميرا زيدنا اللي مقاتبه بالدار به يعني للرقاي للدير الزوري تبلهوي تشيدبه ويتشيبه ويهين خطبه عشرين ويدري يجري داي حتى شيء عشيرتي عربة أفدبي كان توبرستي عربة لوي هرمي قال لك خرطة وش كردا قال لك عاجزن أم ويجو خنا خابين بنافين براتيا قال له ويكتيا قال له أم شكرا خاد بيجن هو أم بيخد خابين بيكسين كابو خابين أم قال لك لويج بالله به ها از قلتنا داير رابكم وزي بردم تا از بيجي مقيد كل قال لك لوي دري برز باللزقين تاب بالفن دا أو علوي ودرزي تاف كانت شبكن يعني شر افشار كرداج تيكلار دكا حتى شال ويدري بوزي ونجي عردي ويبري خو بدا كردا نها هتا شيء دقيق بلا دنگ بچه هتا شيء بتنا سريخوه بتو اوي نكاره ارشي كردام دولت تركيا انجاق بكي و دوري ممكنه آنها یک جبویر سیاسی که ایرو پیشی لدولت ترکیه دیگره جبویرشی روجاوای کردستان نکه به واجویا کل ترکیاتی دست بکرن گلو آنها ام تام به واجو دست بکریم بیجن چونکه دی بحثا کنگره تکرن دی روبرین پارتیا کارکرین کردستان قبول کرنه که یعنی پیوستین و به واجوی بیننجی فسح کرنه ریخستنه چکدانینه و گوهرین و گوهرینه تمام تشتا پرسه اساسی اوه گلو تام دوی دما او قصه حساس ده که تام ادی دریوه بیه دولت ترکیه و جسارت بکه و بده برچاف که داویل و پیواجوی بینه و ایرشی روجاوا بکه چونکه روجاواج بو حمی کردان خطا سوره اگر دولت ترکیه به حتی شیره ایرشی سر روجاوا بکه پیواجو و میواجو الفاتحه ما مست دولت ترکیه دکاره پیواجوی خراب بکش بو روجاوای کردستان تک ببه zaten پیواژور بوی روجاوای کردستان تک هر لما پیکاتی نایا tabii ki yani mesela پیواژو امش کدری گرن زمیناک برن 2014 2013 پیواژو سانچی دست پیکر شرکت ناف سوریه و کرد خودی هیزبون کرد اولی کدری کی تک بر اولی جبهه النصره یک ایریشی سری کانی کرد 2013 نه روجاوا تک نشه پیواجو تک بچه سديسات يعني تدي سديسات زبي بيجي بكيف شاش هنك زياده بكيف قرا داخفن زبي باوري دم يعني وقت روجافا ستاتيا كخرط بقرا عند بيتش خو اشكال بك اعلان بك بيجي نافي دكم روجافا كردستاني وس فدراسيونم بيجو قديا معنا پیواجو نامینه انا تركي بيجو خلاك ذات بيجو نها وجبوي هيزن لش دبيتشن غريلا كردستاني يكن تشاي كردستاني شهر كان تشك برده
پیواژو دا کو ev قیرانا کریزا نهال سوریه چی بویه کرد لوی دری چاو نبا خودی هیلین مال خاب قل خفا مثلا هو هاجر جرلورا zaten ji bo va pêvajoha yani tabii ki hişê Kurd jî dewrê de ye Kurd jî yani rêveberên Kurd hişê Kurd jî dewrê de ye ew jî dixwaze bi hawakî li vê derê bi hawakî nerim yani te dî li vê çe fedî meke pêrîj meke mêz ji qêlib meke anka ji bo tiştekî wisa dimeşe ji bo her du hêlan jî ji di vê derê de hişê kê xurt be diplomasiya kê xurt be bi karê dibe çe dewletên dervera çawa wa bike anka Tirkiye jî wisa dike pêrîj nake û fedî nake mêz ji qêlib nake Kurd jî heman demê dixwaze vî hewa bimeşîne li vê derê hişê Kurdî netewî hewciyê têkeve dewrê û gav bavêjin ev tiştê Rojavayê Kurdistanê pêk hat ev konferansa ji bo yekîtiya gelê Kurd destpêkê bi taybet Rojavayê Kurdistanê bi hawakî heyeteke dibe çi hevbeş ava bikin herin Şamê mesela gafeke gelek xurt bû hawê min got yani hişê Kurd ket dewrê û hişê Kurd li wê derê tiştekî dîrokî pêk anî Rojavayê Kurdistanê wexta ber vî serxwebûnekê ber vî statiyekeke bi navê Kurd Kurdistan Rojava deqa pêk bê îlanek wisa bibe pêvajo yani iptal bûye diqede betal dibe lewra yani em divê derê de kesek nexapîne yani bingeha vê pêvajoyê dest pê kiriye mesele ev hêzên navnetewî bi taybet Fransa li pişta Kurdê İsraîl li pişta Kurd e Amerîka li pişta Kurd e û heman demê İngiliz jî pişta Kurd e dem neh sed sal berê da ku piştî şerê cîhanê yekemîn dibe çe Kurd kesî nizanî bû Kurd têk çû dem ne ew deme îro Kurd derfetê wî du derfet heye derfetê şerekî mezin jî heye Kurdî bi qirkirineke mezin ra rûbirû jî bimîne heye ama derfetê Kurd jî dibe çe xwe bi ber sayiyê xe xwe ji vê şevreşê derxe xwe têxe xwe ber bi sayiyê xe xwe ber bi buharê xe xwe ji vê zivistan reş derxe lewra dewleta Türk zaten em dibihîzin rêber Apo jî bi rêzdar Öcalan jî dibêje heger dewleta Türk vê derfetî bi kar nîne dibe çi Anatoliya Navîn da wê dojeha xwe cehenma xwe bijî Vana idî dibe çe ser masiyê herkes vî zane û be welhasil divê derê de ez dibêjim qey Kurd gerek xafil nêgirtin nêxapandin xwe ji bo şerekî dûmdirêj û amade bike herî kêm 20 salê dawiye 20 salê pêş me pardon 20 salê pêş me gelê Kurd wê di şerra derbas bibe gel axa Rojavayê Kurdistanê gel li Bakurê Kurdistanê gel li Başûrê Kurdistanê li hemberî hêzên heştên şabî û gel hemberî dewletên molan yên faşîstî li Îranê lewra anûka hemî konsantra rêveberên gelê Kurd gerek artêşekeke xurt artêşekeke modern artêşekeke çünkü derfetê wan heye yani kane ji NATO îro dibe çe perwerdê dikirin yani ew bi hawê hîn bi hawê bigirî la ez ê şer bikim û nizam çi na hewakî profesyonel artêşeke xurt gerek hazir bibe li her hêlî Kurdistanê 20 salên pêş me gelê Kurd wê di şerekî mezin ra derbas bibe gerek gorî wê xwe amade bike erê niha tiştek ku te got gelekî balkêş e pêvajoyek ku li Tirkiye hatiye destpêkirin ji bo têkbirina temamê tevgera Kurd û Kurdistanê ye yani dixwazin dew û doza Kurd û Kurdistanê bi temamî tune bikin naxwaze ev derfetê derketin û holê bi hawakî hîn bi astek mezin da bikar bîne mesela ev niha ev tişta di serê dewleta Tirkiyeyê de ye ama tişta di serê rêveberên Kurdan de cuda ye rêveberên Kurdan li gorî xwe navê wî lêkirine wî rojê min xwend şwe gotina guherîn û veguhernê di vîdyoyê me ê berê de hene carê yekem heta me bikaranî rojên destpêkê hê kesî behs nekiribû hê Partiya Karkerê Kurdistanê jî behs nekiribû me got ev ji bo Kurda tê maneya guherîn û veguherînê ev anha êdî biye navê vê pêvajoyê jî pir normal e tevgera Partiya Karkerên Kurdistanê dixwaze xwe biguherîne piştî 40 salan skalim te bibirim yani xwe ez sadece bu sewal tamam da tu xwe biguherînî veguherînê bervî ku ve mesele ji bo min dîsa got yani dibe çe tiştê dîrokî ev bervî ku ve bervî hîn dibe çe nenetewbûnê demokrasiya Îranê û Iraqê û Sûriyê û Tirkiye an na yani dibe çe xetekeke netewî ama li ser dibe çe bingeha apojîtiyê yani rêzdar Öcalan ser wê xeteke sosyalîst tu xwe biguherînî veguherîne ama bervî
همان دمی نتوا کرد جبرگ چم از ویدی بیجیم جوانین کردا د قرن کردا خط کرد نتوی در کتی هولی و افکسی جبندر و تازبین بندر به ترکی بین حرمان جبندر و بنگاه اپوجیتیتی وقتا تو وی خطی نگر تف خواه و تو وی خطی دبی چه دو خدا نحملینه دو خدا تف هف گوره این که خواسته که بیجی تف نگرینه اف خط لچاره سریا که وی بگره یا دولت ترکی وی بکار بینه یا هن کهزی تاری وی بکار بینه اف خط از دبیجم اف جوانین هم دبیجن حمی یا خالیوی یا آپیوی یا باویوی یا متاوی یا برایوی لچیان کردستانی بناوین گریلان کردستانی شهید کتیه نها شر چکداری خودی میسیون کی بو وقتی که مروف دست به شر چکداری که مروف هن وظیفه ده پیش خو میسیون ده پیش خو تو بیجی شر چکداری به وی آرمانجیه تو به شر چکداری نکاری سرخوبون کردستان اعلام بکی تو نکاری کردان به تمامی به شر چکداری آزاد بکی چونکی شر چکداری حتی درکی وظیفه شاربونه چی بو تو به 15 تباخ 1984 تو گلمه گلی کرد پیشی شیرد کی پشرا به دولت ترک حد دیویدی نشانه تو بیجی از دکارم تیب کوشم از دکارم سری هلدم تو دیرو که جنوبا دی دست پیکرم دیرو که کوچه و تاتیانی بساندن تو داویجی چوپه جنوبا دست به دوا کرد و کردستان ادکی حتی نه تو جرا شک و شوپ هم چینه بیه که پارتیا کارکرین کردستانه جختا نتیوی آ کرد و کردستان قطعیه یعنی دور کتیه نممکنه نممکنه یعنی ام ناچنج بو افغانستان پاکستان هندستان تینا کوشن اجید وی باوریه دامن بگومان او قاس که چو خورت کرده تمامن جبو داو دوزا کردستان تکوشیانه جانی خو فدا کرنه هیجی ددومینن mesele divê pêvajoyê de armanca tekoşerên Kurdan ew e di guherîn û veguherînê de çeka di destê xwe de biguherîne. Çünkü anha îdî şert û mercên jiyanê guherîne tamam mı? Çek û sîlaha di destê xwe de dikarin bi şiklekî din bikarbîne. Qelem jî tu dikarî bikî çek û sîlah. Dîplomasî dikarî bokê çek û sîlah bikarbînî. Yani tişta ku Rezdar Öcalan dixwaze bi rêxistina xwe bide kirin guherîn û veguherîne. Derekî da êdî te ew misyon hatiye cî paşê tu çi bikî. Tamam. Yani tu wextê tamam. Mesela tu guherîn mijarjî germe binêre tu xaniyê xwe wextê lê dikî heta derekî bi şiklekî tê tu nikarî aynî şiklî xaniyê xwe bibî heta dawî. Mecbur carekî vinç bikartînî, carekî araba desta bikartînî, carekî tiştekî din heta ku xanî temam bû. Şerê çekdarî aletekî ye, malzemeyekî ye, heta derekî. Ama pişra wextê ku tu aletê di destê xwe de neguherînî, tu têk diçî, tu mehkûmê têk çûnî. Ha dewleta Tirk di serî de heye. Rojavayê Kurdistanê ye, hemî tevgera Kurd têk bibe, vana ya jartê ke serî dewleta Tirk serî Kurda çi heye. Mamoste emin yani tüm rovekî ez dibêjim yani di serê te dî dibêje wê xanî biguhere. Tamam da ev xanî ez ki bikim sêqat bîne yana ez ki bikim dibê çevîla kekej boî havînî. Mesele serê dewleta Tirk jartê keve serê wî faşîst e serê mehepê belû ye. Serê Kurda çi heye. Ha ez zaten ez bixwe tevgera azadiyê zaten dibê çe Rojavayê Kurdistanê diyarî gelê İro Rojavayê Kurdistanê hebe em vê jî bibêjin êl Rojavayê Kurdistanê li Kobanê şer kirin ciwanên bakur bûn hemî jî İstanbul'a Ronî eşterek kilit gotinekî bêjim. Tevgera Kurd sibê heta warê kîjan gotinê bikartîne? Radikal demokrasî. Radikal demokrasî çi ye? Daxwaza millet. Tamam. Sibê du sibê niha dawa ku em tê dane anha pêvajoyê em tê dane pêvajoyê diyalogê ye. Tu bi raqîbê xwe re bi dijminê xwe re didî distînî veya normal e. Xweş de rehtana. Tamam. Diyalogê de. Diyalog xweş de. Paşê tu ana hêvê negeriyê te ji milletê xwe nepirsiye. Radikal demokrasiyê de tu mecbûrî berê xwe bidî milletê xwe tu bijî kîjan jiyan ya herî xweş e ji bo me. Gelo em bi cîranê xwe re di nava aynî dewletan de em bi hev re dikarin bijîn nikarin bijîn. Mesela aniha wekî numûne ji te re bêjim. Qesê de çi kir? Bank li Şamê kir
Beşar Esad nebu. Anha bankle heteşet ki em behevra bijin arın. Heteşe bir ısrar dibece na. Ez ve bukujum. Ve deme çit ki tu dibeci arkadaş jiyana teştera lite mübarek be amal lime mübarek be. Tamam. Tuşkhora eşkhora. Ve deme serxabun dibe mecburi. Çünkü tu nikari federasyonu pek bini. Çünkü merik bizeki merik dibim çünkü navanda jintine. Beli. Merik vakti te nexwaze naxwaze. Tamam az vede برسه بکش بنده نام بفکره Tu mecburi ser bu xabî. tamam بفکره خانی هيا استیادشیم تاپیا ویل سرته مالکه خانیاکه که بینایاتکه که استیادشیم یا ما تزبیج چه فرق دکه ما yani em zaten cirani hebu tapya wî ser min bırakı hema şwate bişî mesela tapya xaniye min bırak ser min tapya xaniye min wî ser min be tapya xaniye min ne li ser min ser xelkê be li ser Türkiye be ha ez vê çi dibêjim yani tabii ki ha val herkes kamera bêjî ya da rahî çek awa tu şer bike xelk şer dike tu jî quretiya dike mesela ne Mesela ne şerre tabii. Tişta tu dibêjî armanç hedef. armanc nihai hedef talî hedef çi ye Em basa ji bo malzemeyin ji bo tevekî talî tu çi dixwaze armanca ta 100 salî pêş da çi ye malzemeyin tekuşînê em bas nakin. belî Em basa hedef. ha ez vê bêjim rêzdar Öcalan bi rêz Öcalan derfetekî xur derxistolê divê dirê da Türkiye jî dibe çe yani ev pirsgirêka Kurd yan nav Türkiye heta rojata navîn dîsa anî rojava cîhanê bi hawakî fermî dîsa anî nehu bi şerê Daişê anî bi têkiliya ke em û Türkiye wan dîsa hatine ser masê bi hawakî dîsa fermî kir bi hawê din çe kir heman demê li Rojavayê Kurdistanê hinekî êrişên Dewleta Türk jî hestekirandirin yani Dewleta Türk dîsa jî sibê wexta dibe çe gelê Kurd ber bi gafeke radîqal here li Rojavayê Kurdistanê Dewleta Türk heger kanibe derfet bibîne heger hundir da ekonomiya wê dibe çe perçe nebe bi pirsgirêkê xwe ne dibe çe mezin ra ne mijûl be Erdogan wê dîsa êrişî Rojavayê Kurdistanê bike ama me çer kir yani dibe çe bi rêz Öcalan rêzdar Öcalan ev çer kir ev hinekî nefesek Kurda girt ev giring e lewra hewceye em nihal dî mijara me destpêk me mesela me mesela kê destpêkir me mesela ev êrişên heta şê yek li ser gelê Durzî çi ye şêxekî wan filan kesekî wan ciwanekî wan jinekekî wan mêrekî wan êrişî ser pêxemberê Ometê kiriye ulan pêxemberê Ometê tu xwe dî pêxemberê Ometê Yani. ya dibe çe mirov ra li ciyê xweş ji qehra dimire ya yani sibê ez niha ji xwe belkî ez dîm bûbim tew ez derkevim ji pêxemberê Ometê re xeber bidim ez ê jiyana min wê bin xeteriyê da be Jiyana Durziya tu Kurd Erê jiyana tew Kurda. tew kesek tew netewekî berde ya viya gotine ya li vê xeteriyê bine çi xeterî li holê heye lewra Kurd Êzîdî Elewî herkes gerek zanibe şûrên destê wî tû ji yê di dest qilêran da li ser stûyê hemî netewaya li wê dirê Kurd li vê derê gerek pir baldar bin xwe ji bo îşarekî mezin amade bike an îro an sibê an du sibê 20 salên dawiyê 5 salên dawiyê li pêşiya gelê Kurd şerekî mezin heye Kurd li vê derê gerek pê berjewendiyên kesa û ol û îdeolojî û bawerî hizb û perça û eşîra nekevin hev du biparêzin bi hev rabin îro tuk êriş Kurd nikane êrişî bibe ser Kurd Kurdê îro Kurd bikuje ew ne Kurd e Kurdê îro êrişî bibe ser Kurd ew li dijî Kurd dixebite lewra qetla Kurd ji Kurd re heram e di rewşeke gewista da ev pir mesele ye sedem û bahane û mane bi hezaran e wata gur bixwaze berx bixwe herî dawiyê bîte avşolîn kiriye Aruna Welhasıl muqet evringe fikra te nepirsiye û konferansa yeketiye netewî çî bû li Rojava Tayyip Erdoğan li dij derket Bahçeli li dij derket Tayyip Erdoğan çima li dij derdikeve mesela yekbûna Kurdan çima zorê wan diçe yani Kurd fikra xwe dikin yek li hember Şamê wextê ku diçin yani tiştekî qasî viya xwezayî heye Kurd dibin yek ji bo armancekî em dawa xwe tiştê ku em dixwazin ji bo arameya me em hem dibin pêşiya dewleta Tirkiye wekê yek deng em hem dibin pêşiya Şamê zaten me goya yani vê derê de çi xirabî heye
خرابی چیه؟ çünkü Armanc zaten da ku Kurd ne beniyek, da ku Kurd ve deskefti Rojava ne parasın. İvan vakır Kurd kasro vera dest bevajo ki jekina ha ters çuto. Wan vakır bu yek. Zaten icaban kedi bir çinam kabul abi me beniyek. Jihada piraj demiraj siyasetmedarın Kurd kedi bir çe 20 salı xadan ve berxadani zin ketene zinan dibe jina derkevin şermezar bu kiçma Kurd buniyek. Ya hatta yani li binara düşman binara düşman çi dibe tu tersi yu bike bera tutan be tersi yu başa. Bahçeli tersi bahçeli bikin başa. Tersi bahçeli çi gol havje mrof tersi yu bike. Netewek biçmana ke devre ez tiştekî bixunim koordinatörê karûbarên mirovî netewek bir Sûriye fikarên xwe endişeyên xwe li hember tundutûjiya li ceremana Sehenaya û gundewarên Swêdaya anî ziman belavbûna tundutûjiyê ji ber parêzgeha Swêdê ve gefan li ewlehî û aştiya sivîlan dixwe. Yani tiştek ku heye jiyana sivîlan dike xeteriyê temam ama pozisyona netewek bihên tam ne zelale. Saziyên avnetewî her wextê tim dereng dikevin li bu tevgerê niha tiştê mesele İsraîl heta niha sozaxwe cihaniye di parêze. İsraîl ji nav pevê wî çi bike. Ev girîng e. Yana dibe çe qirkirinek mezin li pêşiya Durziyayê serokê ruhanî Durziya Hikmet el Hicrî jî bangewazî kir. Yani em bi qirkinikê re rûbirûmanin ev çetana ev hêza dibe çe ji bo me xeteriya mezine û xelkê me dikuje sivîlê me qetil dike ban li her kesî kir bangewaziya kir da ku xelkê Durzî biparêzin welhasıl niha ev qetilama li ser Durziya tê meşandin hegir ev heteşe bi ser bikeve berê xwe bi Kurd. Ha mesele dibe nikane bi Kurd feqet Türkiye li paşe. Yani hemî destek alîkarî devleta Türkiye bidê. Yani heger nikane be eşkere bidî wê bin re bidî. Wên dibe çend subayên xwe fermandarê xwe kincên heteşê û Daişê lêke li wê dirê bibe şerpê qordîne bike. Welhasıl. Heta niha heftê û 4 kes hatine kuştin. Ev yek di vê navberê de Qesedê jî bi daxuyaniyekê beyan kir ku wan tedbîrê xwe bi taybetî li Dêrê Zorê zêdetir kirine. Di van rojên dawiyê de Daîş li Dêrê Zorê ketiye nava tevgerê êrişên xwe zêdetir kiriye. Ew jî hem girêdayê dewleta Tirkiye hem girêdayê Heteşê ye. Wana hemî bi yek dengî dikevin nava hereketê. Mesela dibêje ev êrişa ku hatiye kirin di van du rojên dawiyê de planên xeternak yên rêxistina terorîst nîşan dide. Êrişên li bajarokê Cezvat ê gundewarê Rojavayê Dêrê Zorê yek jî li bajarê Dîbanê li rojhilatê Dêrê Zorê li dijî erebeyeke leşkerî pêk hatibû 5 şervanên Qesedê di dema bersivdayîna êrişan de şehîd bûn. Qismekî wan jî birîndar bûne. Mesela ev jî tiştekî mühîm e. Qesedê anha ji her alîve di nava tevgerê de. Ew ji xwe bendava tîşinê meseleyekî bû. Ez bar dikim tam çareser nebiye. Ev normal kontrola wî diviya bû bihata parvekirin hem hêzên hikûmeta Şamê hem ê rêveberiya Xweser bi hev re herêmê kontrol kirana û Amerîka Fransa jî biketina navbera hêzên çeteyên dewleta Tirkiye û Qesedê qasî 7 kîlometre û me dibêjim qey pêk nehat. Kanê ez vê dişkî mezek beriya vêdî şware ser Durziya me çi didît ya zwakê yani heta niha hîn jî berdewam dike konvoyên dibe çe sayarî wan bervî ku dihatin bervî baraja tişinê dihatin da ku şerekî dest pê bike barajê hemî kontrol bike yani ji Simoda ji Heteşê de hemî dibên çe hêzê xwe bervî baraja yani bendava tişinê danî zaten xweşerekî re amade dikirin ev mesela Durziya derket welhasıl rêveberên Rojavayên Kurdistanê tabii ki demek rêzî navî şerî danin û hemî jî xwedî tercübaka xurtin bawer dikim ew ê jî li gorî wê planê xwe dibe çe têxin dewrî û xwe amade bikin. Ev tam fikre te me negirt. Ev yekbûna Kurdan çawa yani ew dane moralekî da temamê Kurdên her şerpeçeyên Kurdistanê Kurdên Rojhilatê Kurdistan jî cesaret girtin dibin bana kinekî de ew jî li hev civiyan. Ew wisa niha bayekî hatiye ketiye nava Kurdan bayê yeketiyê dibe ew serê xwe bigire yani ev yeketî wê bidome. Heyran tonin hemberî wê niha weka Kurd ji ber ez Kurdim gerek em hinekî xwe jî bibîne xwe rexne bikin. Yê li hemberî yeketiya gelê Kurd hev Kurd
yani mesele eve. Yani vakta mezeke te got ya Rojavayê Kurdistanê tiştekî wisa çêbû çi heyam kirin nav gelê Kurd. Eri. Yani ji her kesî da, ji her hêlê da, ji her baweriyê da, ji her yani hizbên Kurd Ama provokasyon jî dikarin pêk werin. wê pê werin gelek Mesela her hemen gerilla dikarin provokasyon pêk wê werin. werin wê werin ez vê bêjim Hin hêzên di nav nava me da pêşmergê de dikarin xirabî derbixin li hember gerîla. di Bana hemî nav hemî saz di hêzên Kurda êk li hemberî ji bo berjewendiyên dagirkeran berjewendiyên dagirkera karbik wê hebin hemî hizbên Kurda hemî hewceyê çi ye nav qedepê da tabii ki wê hebin sedî sed wê hebin hewceyê çi bikin Kurd hişê Kurd li wê dirê dibe çi baldar be Yani van rojên da wî em zanin hin hereketên ku kêfa Kurdan jê re nayê çê dibe em di navbera dibîzin peşmerge û gerîla da hin tişt çê dibin. Em hêvî dikin ku ev berfireh nebe. Çünkü siyekî pir ciddî heta dumanê dixe ser vê evê atmosfera pozîtîv a yekîtiya Kurdan. Wê merû rê nede van tiştene. Neyên provokasyon. her hêzên Kurd berpirsiyar e gerek li vê derê dibe çi mikatebe yani baldar be di nav her hêzên Kurda dibin kesên dibe çek yani dewlet bikarbînin hêzên di nav karbîne hebin li vê derê ama ez dîsa bibêjim sedem bihane mane çibe Kurd qetla Kurdiş Kurd ra heram e gerek derkevin eşkere bikin berî êrişê bibin kîjan be gazinê vê hêza din ji gel rawike bangawazî vê kirin yani heger îro wata qedep he dibe çi hêzê xwe dikişîne wê dira û korîdora rûya dibirin û rê ji dewleta Türk re vedike wî çaxê gerek çi bike tevgera azadiya Kurdistanê PKK gerek derkeve banke bang gerke li ser çapemeniyê bibêjî mêzekî wisa dibe bangawaziyê li rêveberên Başûrê Kurdistanê bike bibêjî wisa dibe heger heman tişt waxta ji hêla PKK de çê dibe gerek rêveberên Başûrê Kurdistanê bang bike bang gelê Kurd bike bi çapemeniyê de bibêjin mêzek li vê derê tevgerek çê dibe li hemberî pêşmerga ya pejmerga hatine kuştin ya vana gerek rastî gerek bigara par ve bibe da ku gel zanibe kîjan hêl çi hêl li hemberî yekîtiya Kurd e nebaşiya gelê Kurd dixwaze ev hesas e gelek hesas e kuştina Kurd bi destê Kurd pir hesas e Vana hemî em baldar bin. Ronî niha em hinek behsa bajarê te bikin. Niha bajarê ku tu lî li vê derê de jî Zürîh ye. Zürîh yek ji 26 kantonên Swîsrê ye. Yek ji sê bajarên herî mezinê Swîsrê ye. Bawer dikim bajarê endûstriyê yan jî navenda ticareta navnetê wî ye. Li Zürîh bajarê herî mezinê Swîsrê bawer dikim ya. yani weke bajar an weke hejmiyar ez wê tam nizam weke bajarê Cenevê mesene Cenev ne mezine? Cenev navû dengê Cenevê heye ji ber evê ye. weke metropol Pir banka hene. weke metropol bi Cenevê Navenda ticaretê ye. belê Pir insan diçin tên yani karsazê navnetî wî diçin tên yani milyonan bi milyara pere dibin tînin. Ama Zürih jî bi vî şeklî ye. Li Zürihê jî Zürih ji Ceneverê pir mezintir e. ama belave Em behsa her duyet kir Erî, ber ku ez ji Ceneverê têm Ronî ji Zürihê. belave yani weke metropol em bibêjin Cenevre ye yani gorî zanebûna xwe ez dibêjim belkî şaş bibişî dedî bajarekî bi hev ve ye bajarekî weke em bibêjin bajarên Ewropayî din ye ama Zürih weke dibe çi belave weke yani tam li gorî bajarên Swîsra din hene belave Nüfusa wî pir e ya kantona Zürihê. belê jêra nüfusî de tu rast dibêje nüfusa wê heye zêde ya çikî Çi qas pir be jî Ronî. Temamê Swîsrê 26 dewletên ku di nava Swîsrê de cih digirin belê temamiya wan 9 milyon ne? belê Ne jî tune 8 milyon. erî ama jê weke 3 milyon jî dedî ne yani Ne Swîsrê. ne Swîsrî ne 3-4 milyon jî ne Swîsrî ne Ama her kanton bi serê xwe ye azad e weke dewletekî serbixwe ye federatîf e kantonal e yani polîsê tu kantonekî daxilê nava meselê navxweyê kantona de nabe her kantonekî ala wî heye meclîsa wî heye serokvezîrî wî heye û ji xwe re xwe bi rêve dibin tesîra paytextê jî li ser kantona tune ye tenê hem pîvanê wanê hevbeş hene her kanton mecbûr e ji wan pîvana re rêz bigire weke parastina xwezayê weke parastina mafê mirovan bi vî şeklî pîvanên hevbeş hene
Yani ama Zürih xoşe, bajarek xoşe, tam navenda santrala eviye Swiss Re. Zürih bajareki Rasim Rovkan'a lebiji yani hem Golawi hem Çemenwi hem jî bajarekî ney fethsandî be hev raya. Ta Kurdên ku bu xwazîwara Zürihê tu çi pêşniyaz wan dikî? Rêw û rêbazên ku werin vê derê bicih bin, vê derê kar bikin, karê xwe pêş bixin. Heye şert û mercûsa hakikaten. Mesela ji Bakurê Kurdistanê ji Stenbolê heval me temaşe dikin hinekî fikir bide wan. Ya jî êla Ewropayê ji tu zanî pir heval hene li Ewropayê aciz bûne li welatê din divê em dixwazin were Swîsrê bijîn. Şertê jiyana Swîsrê çi ye? Hayran li vê derê li Swîsre yani bi taybet li kantonên Almanan dibêjin. Dedî Swîsre dawiya çar yani çar herêmê xwe henin ama sisê ne yani dibêçe Alman, Fransa û İtalya. Cihê jiyanê yê herî baş kantonên Almanan in. Yani wekî Zürîxê û Aargau û işte dibêçe Thurgau û welhasıl Basel, Schaffhausen. Schaffhausen wisa dihere. Zû ku nizanim çi. Li vê derê yani Swîsre kantonên baş, paqij, kantonên dibêçe jiyan respect yani rêz jê re heye hîn netevlihev evin. Yani ki disiplina Almana heye. Libeli hinekî dibe çi heye wexta tu penaber be şert û mercivê jî hinekî zehmet e. Yani hewceye tu zû entegrasyonê bike. Yani ziman bielime û dibe çi li gorî temenê te yani heger tu hinekî ciwan be gerek tu zû here bixwîne meslekekî bixwîne an du sal İltica vê derê çi ye hêsan didin mirovan? Na, iltica vê derê gelek zehmet e. Allah Allah. İltica Swîsra gelek zehmet e. Ji ber ke gerek yani destê te da tasdîq hebe. Delîl ispat. Delîl ispat hebe gat tu kîjan Tu welatê. bêjî ez Kurdim têr nake? Na, tu bê ez Kurdim li tu derê têrê nake. Gerek tu ispat bikî ku di vegera Tirkiyeyê tu mutlaka têgirtin ne? Erî yani gerek davakek te hebe. Yani cezayê te hebe an davakek te aktif hebe û dibê çi tu yani mirovekî politik be yani destê te ew tişt heben. Tu rê bidibê heyran avaya cezaya Girtin jî ji ber sedemê polîtik bete. Belli tabii. Ha tabii ki bu ji boyun meselê şahsî yani rota jineke li Kurdistanê be li Tirkiyeyê be dibê çi yani bin xeteriyê da be jiyana wê bin xeteriyê da be ji hêla zilamê wê da ji hêla welhasıl malbat û vir da wê da ew dîsa ew tişt tespît destê te da hebin ew jî mesela vêlê da hemî Ewropa baldar e. Taybet wata tu jin be û xeteriya jiyanê li ser te hebe vêlê da mesela baldar te de parêsin. Ama te xweş doş kir yani te mesela siyasî anî mesela Erî mesela siyasî vajî meselek siyasî. ne? Mat em ji bo çil bidir. Tamam. Meselek ev jî meselekî siyasî. Meselê me siyasî temam wekî din. Meselê min siyasî ez bêjim qey Ama dawiyê de ez bêjim yani ez naxwazim pêşniyaz li Kurdan bikim ku werin li Swîsrê bijîn hakikaten şertê jiyanê maynewî pir zehmet e. Mirov perîşan dibe li kampan û li dera. Ême 35 sal el vê derê me êdî ez bûme perçekî Swîsrê ji bo elbet ez êdî bûme hemolatî Swîsreyê vê derê me ew ne meseleyê tu jî qismekî wisa ye ama însanekî nû were di kampa da dikare perîşan be. Hayran dibê çi psikolojiyek gelek xort lazım ez bêjim carê hevalekî li ser 3 sal berê li ser Twitterê dibê çi me tiştek gotibû he kêfa te cî ez bawer dikim niha klîma te vekiriye û vîskiya te li ser maseyê te vedixwe yani ji derve de wisa xuya dike ne wisa ne klîma kesî vekiriye ne vîskiya kesî ame yani li ser maseyê vedixwin em bi çay û qehweyan vedixwin ew wê bibêjim jiyan zehmet te lêbelê وقتا ریسک دبی چهل سر جیانا ته هبه جوه لیدا yani tu jiyana xwe kane biparêzit ji hevsekê direve tu ji ber mirinekê bireve ew ama wekî din bi rastî psikolojiyek gelek xort lazim e 3-4 salê xwe li kampa bibe mesela kevalê me hene 7 sal kampa man ez bi xwe 3 sal kampa man yani bê hed û hesab zehmetî wê hene hele mirov polîtîk be hele mirov hinekî haya wî ji dunyayê hebe û dedî ez bi xwe ji boî jiyanekek baş nehatime vî welatî ez berê dihatim berê kanî û bihatama Ewropa ji boî min okey işkenceyê bû yani mecburiyet dikike bû birîndar bû welhasıl emeliyat û xwe berê tu hatî Ewropayê tu vegeriyayê ez Ewropa tim kanî bihatama yani ez ji boî min ew nîm bû ez kanî bihatama ji boî perwerdeyê ez hatibûm Hollanda gelek dere ez dihatim min bixwesta Xwedê ez jî vegeriyam ez jî çûm ama piştî ku darbe çêbû di 2016 de
و وقتی که فاشیزم جنوبا دست بیکر ام مجبور مان نتنیاس حمی هوالن دروش مده ام وگرین اروپایی دست yani وگره کی بر به کردستان و چی بو yani د پیواژوی آشتی حتی 2015 yani از وی ببیجم وقتا دبی چه یعنی هگر لکردستان خطریه که سر منیم به براستی الویدی زحمت دیدک شینه yani درونی و که پسیکولوژیک زحمت یا که مزدن دکشیم فینانسی هر وسا جبرگه ev diplomate tişteten hen elvediri yek ne der bastare. Yani taybet Swiss Rusa yek ne der bastare. Gerek hemmi her tiştit nöhve peyda bike. Nöhve bukhine peyda bike. O zamanı ki vakti amri mro var 35 sal 30 sal çen sal zamanı ki tüydi vakti zamanı dahi kavga baakha fa bakar rojnamavan ki elvediri yani kana biz Almanya min nefsine. Ama rastiyek ki şey xelkeş xora pergale ki demokratik ava kiriye. Xelk di şernake, behevnake ve mesela vederi em saatan rونشتنه polis derbasına ve meacizna ki işte problemi ki evlekari xuyana ki çünkü mantık ki nava cevaki de becih kuye. Boçika cigara xwa kesik naveser. Elvediri boçiki biger tu navine. Ama otomatik çedbe. Tabii. Yani çandek rusa çi buye. Yani laylona ki perçe ki küçük de desteme daye yani insana ki em vederi dijin. Yani mesela desteme nay hakikaten em pencerede bavijin. Çünkü em division MV plastik pencerede bavijin ve ilme vegere. Necber tırsa polis. No. Yani mantık bu sabıcı. Tüyidi almiye, ketina da almiye. Yani em plastik civa kadar diğerinin saatten hatta ku em çöp peki büyüdün bavijin çöpe. Vel hasıl hevanno روني مالاتي ava her hebi. Az dugotni xabkem. Yani hezin Kürt hami hizbin Kürt براستی کاری که خورد ماشینن وجه کرکتیه دبی چه دوری حوجه دبی دردا هین مرو پشتگیری بدی هزین کرد یکل روجاوای کردستانی یکل باکوری کردستانی آن باشوری کردستانی براتی که خورد نافقدا چیکن وش بوی خلاصیا گلی کرد حتی حال برخدانن ایرو چه هبه همی بخیر آوان برخدیرین حچر پرچین کردستانین نه دخوازی ماج نه او به کرد به کرد نکوه نیاری پیش خواه این خوش ببینه لگوری ویته بگره evet spasiyete dik hevanno ejwara spas dikim hatta ve saate bun berabun ez xatir jwa bixwazim şwa tarîjî ket erde ve heviya rojên xweş azad me nekariyem peyama we dîsa bixwînin ji ber ku dî hin ne çavê me dibîne tarî ketiye erdê û pir şab û mezîr û hatim bûn mîvanê Ronî li Zûriyê demên pêşme de ew ê were wextê hat Cenevrê ez ê em ê dîsa weşanekî wisa çê bikim baş e me tişek ji bîr nekir ne نه spasiya vala dikin tu karê ki pîroz dike hêvî dikim te hîn ez nakim em behewra dikin ya erê tapiya malê ser te ya mamoste tapil ser te ber wî em tim me kişirî xwe ka ez zana YouTube'a te qeyt dikim em ê tiştê hevbeş çêkim paşê tapil rojê ser de te de hadê xatirê we silav rês